Belê belê. Dîsa we re meselekî bêjim. Dibe rojekê Behlûlî Zana li dîwana Harûnê Reşîd de peya bû, hate rastê darek da destê xwe resmê dîwaneke mezin, resmê xanîkî rind çêkir, par parî kir odê wî hewliyê wî û jina Harûn pencerê re lê nihêrî şaş bû, got eva çi dike bi dilê xwe de got, got wele ez ê pirs kim. Pencere vekir gazî kirê got Behlûl tu çi dikî? Got wele xanîkî çê dikim. Ê got te çê kir? Got belê xelas bû hem ma hem ma xelas bûnê. Û got tê ça kî? Got ez ê bifiroşim. Got mişterî heye? Belê got mişterî pir e. Mişterî wê heye got. Ê got tu nafiroşî min. Got didim. Got qîmetê wî çi ye? Got qîmetê wî qurişek e. Ê qurişek jî pir hindik pere ye, pê benîştek bile nayê. Pencerê re qurişekî wî havî tê, got mişte kirî, got belê. Ewî jî lê xist, ew dera dûz kir, ew çizgî mizgê xwe dûz kirin, tişta erdê nehişt. Dibê ma êvarê Harûnê Reşîd xewnê de Bala xwe dayê koşkeke, qesreke aqût û zimrûd çêkirî û duqat zaf bedew pirs kir. Wan nobeçiyê ber qesrê got eva ya kê ye? Got wele got eva ya jina Harûnê Reşîd e. Got Allah Allah koşka wê ha hebû? Got duh Behlûlê zana kirî. Banzda ser xwe xewne, got kuro ez vê xewnê aşiq bikim min re eyb e. Hela ez xwe bigînimê cika ez jî koşkekî nikarim ji Behlûl bikirim. Ji wextê ji ew ê negotê ji koşkê û de waliyê Bexdayê ye. Wextê ji walîlixê hate mala xwe, bala xwe dayê dîsa Behlûl wê derê tiştek erdê çizmîş dike. Got Behlûl ew çi çixîzin tu dîsa çê dikî? Êja zehf fikrê xwe ji Behlûlî dana hildaye ha. Alim dibêjin zehf fikrê xwe ji wî hildaye. Dibê ya emrulmumînîn welle ez xaniya çê dikim. Dibê xaniyê tê xelasbûnê hene? Dibê belê belê hema hema yek xelasbûnê ye. Dibê tu nafiroşî min. Dibê didim. Qîmeta wî çi ye? 50,000 zêrê dînar. Wey Harûn got mala va, got eva, got eva malê serveta dewletekî ye got. Ev qa qîmetlî diwe? Ê got aqilê te biriye. Ya got te du te bê pere neda erzan da te qurişekî neda. Belê got min da got mişteriyê du nedîtî kirî. Mal nedîtî kirî. Ê yê îro got dîtiye. Hmm. Wê derê de dersek daye Harûnê Reşîd gotiye te dîtiye tu zanî çi koşk e. Ê ewa te jî heye xewna te jî heye tu newîrî xewna xwe jî açik kî. Xwedê me ber duayê wan xiribê alemê. Mu'minê mînanî Behlûlî zana. Sebriyê wera Kulama Hesena çûna Îranê û ya beled xerîbe rê nizane eva nerya kela berzan e, navekî kulamê jî hena ser kevira. Belê Sebriyê gundê Xelê, Sebriyê Milazgirê yê ji we re kulama Hesena bêje.